Guhdarên Dengê Hêvî FM yên hêja û delal dema we xweş bê di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em mêvanê hola Diktor Hejar Ehmed in yê pospora di nexweşiyê çavan de wê di vê xelekê de ji me re behsa hewel bike. Dem baş diktor. Dem baş. Diktor ka hewel çi ye û çi sedemê wê ne? Hewel wextê çav şaş dibe. Çav ne dîrek namêzênî. Yan bi alê çep û rast de diçî yan bi jor û binî de diçî. Yanî yekser nabînî nikarî tespît bikî. Ev pirsgirêk di edalatê çav de hene. Her çavek heft edala hene wê di cihê wê de tesbît dikin. Kêmaya di van edalata de çêdibî. Yek ji yekê xurttir bî bi aliyê edala xurt de çav diçî. Bi emir re xuya dikî. Hinek hene wextê nû çêdibin. Ji cihê xwe re nû zarok çêdibî. Ehil malbat nas dikin û ev çavê kurê we ne ne taze ye. Raja doktor dikin. Hinek jî hene piştî du sala çêdibin. Ewa piştî du saliyê ew pirsgirêk bêhtir ne edalata de weke me ewlî gotî. Kêmayeke çav heye, med beser zêde heye, zeyîfbûna çava. Taze nabînî. Wextê ku vice bi lêstikê xwe dileyzî û heta dixwazî safî bikî, nêzîkî xwe dikî, çav bi xwe jî zêde nêzî nêzîkî hev dibin, nêzîkî bi hêvirê dibin. Kevine alî mal de. Em bi erebî jî dibin hewel unsî. Wextê ku çav derkeve ji derve dibin de hewel wehşî. Ino bi alî çapê de yan rastê de diçî. Ew dibin de hewel wehşî. Eva piştî du saliyê derdikeve û bi çav tên bi aliyê bêhvilê de ewna yanî wextê têne muwafeqs dikin em bar dimin derecat ne gelek ji kêmayê çav bar hene ji kêmayê 4 derece bar hene û hinek hene heta 10 dereca jî ev kêmayê heye. Ê zaroka ku 10 derece pêr hebe û bixwazî bibîne jî pê mecbûr elaqe di neqeba her du çava de hebe çiqasê tişt nêzîkî çav dibin çav her du jî nêzîkî hevdû dibin heta seyterê ser dîtinê dikin. Nayê kontrolkirin zêde hewlbûn çêdibe. Evna jî divê were tedbîrkirin, cana kêmayê çavekî tenê de, cana di her du çava de divê were tedbîrkirin. Ya piştî du sala, du sal nîva malbat nas dikî û tên muracat doktor dikin. Exlebin dibîn evna bi guzlika çêdibin tedbîra wê na. Wê guzlikê dênin heger her du çavek hevdu bin ji xwe guzlikê dênê û dibê normal zarok jiyana xwe berdewam dikî. Heger çavek xurt bê, çavek zeîf bê, wî çaxî miho çavê xurt miho digirî, miho çavê zeîf dihêlê firsetê dî de ku ew bêhtir bibînî tesbît bikî heta rast bibî. Ew jî li gorî emir wextekî ji miho saet dê saeta di rojê de mesela miho deh saeta yan 12 saeta yan 24 saeta miho digirî, miho bi hefte heftane hesêb dikî û miho muraqebe dikî heta rast dibî. Îlaca wê dibê guzlik yê ku Çê dibin wextê mo çax fehs dike mezin tikê mayînî ne û hewlbûn heye ew na wî çaxî dibê hela emeliyatê mo çê dikê divê heta emeliyat du salî de teqrîben du sal heta çar sal em wa emeliyat bikê emeliyat ser edalatê çavin edalekî kin dikê yekî dirêj dikê çav rast dibê ew jî em dibêjin di vê munasebetê em dibêjine mirovê xwe ino wextê çav wedî wilo divê di emrekî zû de çêdibe çiqas zû çêdibe bêhtir ew zarok karê tevlî civakê bibê zaroka hewl Fihêt kê her û her. Nefsiya wilo şikestiye weke Adem Sîqa Pirçê dibê ji manzara çavê xwe şerm dikê nikarî tevlî hevalê xwe nabê. Divê me zû çêbikê qene ew zarok ew mişkile pê re çênebê û her du çav jî karibin bi hev re meyzêne. Wextê çavek di meyzêne yekî dî nameyzênê sûret ji aliyê çavekî ve tê xwendin. Yê menha te her du çav bi hev re bin em dijin de rûyê sulasiyan ba'd salis heye semaketê didê suret ne bibe weke suret weke mor suretekê mêzinî wextê insan yani kutleyan ew tişt modlê mêzinî weke mor sê tarafa velê mêzinî ew wextê ku gelekî çavek dibînî hewl name alîkariya çavê dînakî ew dîtin namînî meyza wê dîtin nema çê dibê pêş rojê dijî. Wekî dî jî me got ji ber pirsgirêkê nefsî li cem zarok çênebin divê bi hime yekser Berî derbasî medresê û rodayê bê ev çav werê rastkirin qena zarok her bi tevlî hevalê xwe bê. Newekî dî heye em dijin de hewel kazib yanî ne hewil bûne lê wextê mol zarokên mezin ji qê çavî ber bêvilê dihatine ew hinekî kerkê bêvila wana min kerkê bêvilê pehne ew goştê zêde heye bi ser çav de tê yanî goşt bi ser reşkê de tê ne reşk bi ser bêvilê de hatiye bi emir wextê zarok mezin dibê Ev hestû bêvilê mezin dibê, goşt dê eligî çav vegirê. Wek xwe gelek însan pirsa wê dikin. Em tên fehsên fehsê de me re xuya dikî. Dilê ehlem xweş dikin bijin û evna ti ti pirsgirêka wê nîne wê bi emir re çî. Bi kurtayî min karê vê behsa hewlbûnê bikî. Heta çiqasî divê çav girê de? Em bi adê her salekê isbuekê dê dinê de. Yanî wextê çar sal bin zarok dibê heyvek, wextê ku heşt salî bê em du heyva dê dinê de. Lê em wilo hesab dikin û fetra ewilî 24 saeta û wextê tehesun çêbe min karê êdî kêm kê jê re bixê deh saeta di rojê de piştre pênc saeta piştre min karê min rojê du saeta tenê jê re bigirê qene paş de nevegerê ew îtîmada ketî ser yê dî tewazun çêbe her du çav bi hev re bimêze. Mualeca hewel yanî çav vegerînê tebîî wele nisbek jêr heye? Yê ku îlaca wî cîrahî bê. Cîrahî çê dikin ew jî hesab zanebûna dixtor divegerê xweşik çê dibe cemaliyan meqbûl e. Teqrîben 95 yani nuqtê niha 5 derece dimînin jî em dibêjin adî ye. 95% wextê vegerê û em hezê dikin emeliyê naciha. Ya guzlikê ya ku pirsgirêk guzlikê de bê wê guzlikê çêke hewceyê emeliya nabê guzlikê rasta çav. Kengî guzlika xwe rakir dîsa hewl çav hewl dibê. Ew jî carna dibê pirsgirêk ji me re û ev dibêjin va me salekê jî guzlik danî wextê mod rakir çi hewl dibê em dibêjin ew ev nadimînî hesab derece zaroka ku deh derece çavî nade bê her hûrê guzlikê deynî heta saxê wê guzlikê deynî. Zaroka pênc derece bê di emrê sê salî de yanî em teweqe dikin wextê emrê 12 13 salî de guzlikê rakî û çavê wî dî baş mînî. Lê em muhim in wêk ne exirê çiqet exirê ew mualeca bêhtir fêde xwe nadî. Bêhtir yanî wext derbas dibe. Yekê ê 14 salî ji nûka cara ew bijî were me ji ber de dît hewle lê na ji nûka ji nûka imkanê me çêbûna zarfê me nexweş bû. Hûn mizînî ku firseta we çûwa. Dîtina her du çavê bi hev re moka rê ji war pêk bînê û carna çavê ku yê ku nedidît û îtîmad ser nedibû nema firseta xwe distînê. Dibê kurik çavekî dibê îaqek yanî morê xedemî de jî dibê îaqek û di heyata wî de jî yanî du çavên me hene ew feyde çavekî nakî. Heta çiqasî nisba wîrasê di hewlbûnê de heye? Wîrase di dewra wê de hemû tiştî de heye. Wextê dê mişkile cem hebê, bav xerîb bê nisbek heye. Wextê ku her du bi hev re bin zêdetir dibê. Aîlatin hene ew mişkilê wa hene. Yekî me ya çaviyê hewlbûnê yê hemû meşakilê esabî wana bi wan re hebin. Çiqasî aîle ji hev dûr bê. Yanî em jî bi vê rêya radyoya karin vê jî bêjin çiqasî xortê me û qîzê me ji xerîb e, herekê jê xerîb ne hevjînê hevdû bêhtir va nexweşiyê wîrasî kêm dikin. Ne hema em tenê ji malbatê ji malbatê ji malbatê ev çi nexweşî hebin heke cîlê ewil de yê bav bapîre de xuya dikin ji bin wê yê zaroka û yê neviya de wê xuya bikin. Heta mistewa zekayê wana jî û liyaqetê wa jî ew kêm dibin yanî menaet bi xwe kêm dibe wextê ku gelekî malbat jev têne çiqasî ji xerîba bin dûr bin laşê wa û zeka wa û umrê wa xweştir bin. Newekî hewlbûnê heye gelekî ne diyar e. Tenê mişkila wî nextê zarok çû ber tavkî çavekî xwe digirî. Tê çavê xwe girt ew bira ehl zanîn ne ji xwe diye ne edê dike vî kurkî girtî. Mişkilek heye divê vegihîjin dixtor wê fehs kê mêzênên û ev çav dişkê li ber tavkê ji ber newek hewlbûn tê de heye û ew jî têne mualacekirin. Yanî însan wextê dît tiştekî ne ne normal bi zarokê ware heye Ne sebebî bixin wela kitêb. Bila bixwîne zarok, 24 saet bila bixwîne. Bila televîzyon ne em diayetê ji televîzyonê dikin lê xas bî dîtina hemû tiştî. Mana xwe zaroka televîzyonê nikarî bimêzî, nikarî wejê dê bavê xwe jî mêzî, nikarî malê de jî mêzî, nikarî laptop yan ek tişt nikarî bikî. Çavê normal karî her tiştî bikî. Çavê ne normal bî tê seqet kirin. Baş e doktor em gelek spasiya te dikin. Ser çawa li sala.